Pîroz be xelata ku te wergirtiye. Gelek spas. Ev xelat ji bo me hemû kayê, ji bo hemû jinên rojnamegerê Rojava ne. Belê, rastî jî cihê kêfxweşî û şanazî ye dema ku jinekî Kurd rojnamevan ji vê derê ji Rojavayê Kurdistanê xelatekî wisa bigire. Xelat em zêdetir te nas bikin. Ev çend sal in tu rojnamevanî dike û xelata ku te girtiye em hinekî zêdetir ser wê jî nas bikin. Ji xwe navê min Xebat, ez li Qamişlo ji dayik bûme. Ez min li vê derê her jiyanê xwe li bajarê cuda cuda min derbas kiriye. Demekê Rimêlan Wanakê ji ber karê bavê min di mecalê neft wa de bûm. Ez li Heleb min xwendinê xwe kiriye. Min xirîca de bi îngilîzî me li Heleb min ilûm siyasiyê jî sicilandibû. Min dest pê kir lê ji ber şerê qutbûn min nema karîbû ez herime Şamê ez berdewam bikim wê şehada xwe. Ez destpêka 2011 dawiya wê nakê mesela ragihandinê li vê derê ava bû destpêka wê nakê bû. Ê min ez tevlî bûm ji ber du sedema. Yek ji xwe Xewn û xeyalê min weke karekî ez bikim berî şoreşê jî hêj yanî zaroktiya xwe min dixwest ez rojnamegeriyê bikim lê mixabin li vê derê Rojhilat û Bakurê Sûriyê ji xwe nîn bû. Li Sûriyê bi giştî jî rojnamegerî yanî gelekî fetisandî bû di Taybet rojnamegeriya jin. Taybet eynî ji xwe nîn bû yanî ne jin ne mêr nîn bû belkî hinek çend mêra xwe xwendibûn hinekî rojnamegerî ya jî bi sana re ya jî bi wekalatê ji ber ragihandin hemû di stê rejîmê de bû yanî ragihandineke serbixwe nîn bû. Belê. Min nekir. Pa 2000 û yanî bi şoreşê re min min hîs kir no no derfet e û ez wê karî bikim û wextê min kir min xwe tê de dît. Ev na jî hîs dikim gelek muhim e carna belkî tu bêjî ez ji filan tiştî hez dikim lê wextê ku tu kar dikî tu dibînê tu xwe baş tê de nabînê. Ê min ter min xwe tê de dît. Jê zêdetir her min got Gelek serpêhatî, gelek trajedî hatine serê Kurda lê tu carî ew dokumentê wê nake nîne. Rojnamegerî yek ji beşê ku karê ku dike ew dokument dike, ew nake diwesiqêne ji vî dîrokê. Fa min hîs kir eno ême kêm e û destpêka şoreşê me nizanîbû rewşa me çi ye, bi ku de diçe, wê çi çê bibe ya jî eger wê qetlîam ê serê Kurda li vê derê. Fa me raşte pir dizanî alav ne pir besît bûn me de pê kar dikir yanî kemîre ne piçûk bûn. Ê deng û me wa tiştê wisa qeyd dikirin nîn bû. Em grûpnek gelekî piçûk bûn, bi dizî me kar dikir. Fa me me vî şeklî min dest pê kir. Heta 2000 û teqrîben 15 min hinekî karê xwe sekinand. Ji ber çîrokê şer dest pê kirin û gelekî bi êş bûn û me jî me perwerdeyê got bêjine te aliyê xwe yî nefsî em çawa va çîroka bigirine dest ya jî em çawa nêzîkî bin me nedîtibû û exlebê wêne çima zehmettir bû ji ey rojnamegerekî dî. Ji ber hemû çîrokê welatê me bûn, çîrokê miletê me bû, çîrokê cîranê me bûn. Ê me bûn. Fa fa bêhtir zehmet bû. Ê min jî demekê weke pozekê stand, min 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 weke îstîrahek jê girt. Min karê mirovahî kir. Min kar bi Etibba Bîla Hidûd re, Bijîşkê Bê Sînor û bi Mufewediyetê Laciîn re a Umma Mutehîdê re min kar kir çend sal. Fa Ew karê min jî ez qut nebûm ji ragihandinê ji xwe. Ez her mam di weke freelancer car carna hinek projeya çêdikim. Min dît ino her du karê min ê ba kesê va rêxistinê mirovahî re jî her bi dawî ez dîsa çîrokê koçbera çêdikim, çîrokê lacîna çêdikim, dîsa ew çîrokê bi êş in û em em rû bi rû bi wan re dimênin. Ê min got na ez vegerim ragihandinê ez jê hez dikim zêdetir û ez xwe tê de dibînim. Dîsa ew çîrok in ew zehmetî ye yanî divê tu qebûl bikî welatê me ye û şer e û ew çîrokê ku ji wir tê Xebat bi rêka karê xwe. Karê ragihandinê. Te behsê kir, ez dixwazim pirsekî kurt bikim dîsa em bidomînin. Yanî bi rêka vî karê ku te kirî mesela tu demekî jê qut bûyî te got ji ber ku gelek êş hebûn û wekî perwerdeyekî ku em van êşan rakin wekî rojnamevan jî tune bû. Yanî bi rêka karê xwe û bi rêka rojnamevaniyê dema carekî du tu lê vegerayî te çiqas dengê êşa vî gelî gihande cîhanê taybet jî jin yanî ez dixwazim vê xalê jî ji te nas bikim. Niha bi tiştê ku ez bêjim şensê min di meseleyê de heye divê divê heta nav xelat girtiye ji ber meseleyê zimanê îngilîzî ye. Ne tenê edebiyatê îngilîzî min xwendiye her min kar aniye jiyaniyê xwe de jî yanî pir ke hevalê min î rojna rojnameger û xeyrî wan ê ecnebî fa îngilîziya min her hebû. Ew nake bo weke deriyekî weke kilîtekê deriyê em bêjin ê international ji min re vekir ê ê sehê rojnamegeriya navnetewî ji min re vekir. Fa wextê min ji UNY jî ez derketim. Ez hêj wî alî ve xurttir derketim bi kûrbûna naskirina tiştê li erdê çê dibe ji aliyê xwe yê mirovahî re. Ew evnakî gelekî xal nepalkêş in ji ragihana derve re. Fa muhim bûm ew ew tecrîba min jî gelek baş bû. Ji aliyê xwe yê ziman jî ez pir pêş ketim. Wextê min vegerama ragihandinê piştî 2000 û teqrîben 17 wana ez ez vegeram xurttir. Ez vegeram û weke te gotî min her ragihandinê derve esas girt, min ragihandinê navnetewî esas girt û her min çîrokê vê derê ji wan re kirin. Mînak ez bêjime te ser çîrokê Rojava, radyoyeke Amerîkî hebû tu carî nehatibû vir, I Heart Radioyê navê ne. Belê. Hatine vê derê grûpa wan yakê got xebat em dixwazin projeyekî ser jina çêkin, em ê ser YPJ'ê çêbikin, şervanê YPJ'ê. Min gotiye de niha okey ez fêm dikim tu her kes dinyayê de heyranê YPJ'ê maye û gelekî muhim e ew derkevin. Lê gelek jinê dî jî hena derkevin yanî gelek jinê dî jî karê cuda cuda di şoreşê de dikin û ew nakê dihêlê ku bi ser Yanî jinên ku cihê xwe di nava şoreşê de digirin. Eynî. Min got a got temam ka em nîqaş bikin. Me nîqaş kir. Me silsîlek çêkir. YPJ yek ji wan xala ye. Êdî jî hemû ê ekonomî ne, ê lijnê silhê ne, dayikê lijnê silhê ne, ê HPC ne, ê navê çi yanî hemû sazî ê edaletê ne. Em em sazî sazî çûne cem wan û me tenê bi jina re me me û navê ew weke silsîla wayî radyo jî navê nakê xistine şerê jina. Ew silsîle Gelekî deng veda li Amerîka. Heta çendek ji wan min re axivîn gotin jiyana me hate guhertin piştî vê silsîla radyo. Tatû çêkiribûn hemû sembolê Rojava bûn. Ji me re email dişiyandin ew qasî tesîr kir ne tenê wilo Hollywood bi wan re axivî got em em vê silsîla we bixine film yanî bixine rêze film û em em biweşênin. Bes serê tiştine wisa kar dikin. Fa çîrok in belkî ji me re normal tên vê derê em xwe pir normal dibînin û normal e jî tiştê em dikin. Ji ber ku şoreşek e em jî nav cihê xwe di nava şoreşê de digirin. Eynî ji ber jin ji ber ê wanakî niza her em bêjin fikreke muheded ser Rojhilata Navîn standine xwe ji wan re pir ecêb tê. Fa wextê tên û dibînin jinê Kurda bi taybet bi vê astê kar dikin û bi vê astê xebatê cuda cuda dikin ew na yanî Pir heyran dimênin û pir derdixin û wextê derdixin jî bi rastî jî odiyensê derve gelekî pê tesîr dibe. Yanî ême li vê derê weke min gotî te ji me re normal tê bes odiyensê derve re qet normal nayê. Pir pê re tefaul dikin, pê re îlham digirin. Yanî me te kesek li vir nedîtiye herê ser laşê xwe deq bike ji bo wî ewqasî tiştekî Bi şoreşekê bandor bû bê rast e. Yanî xebat niha mesela te anî ser ziman. Ji ber ku wana jinên Rojhilata Navîn taybet jî jinên Kurd xalekî din yanî weke dibêjin fikirekî din li ser wan girtine. Ez dibêjim ji ber vê yekê ji bona wan pir wekî te got ecêb tê. Rast e. Paşketî her di her dîtina jinê mala ne zaroka tênin ya jî tenê yanî ew ew îtarê ku ser jinê me dîtinin. Bi Rojhilata Navîn giştî teban ne Kurd tenê ew nakê me Ereb hemû kesê ku li vê derê jiyan dikin em bi wî şekilî nêzîkî me dibin. Lê ew ne rast e. Yanî tiştê ku ez ji xwe demekê li Ewropa jî mame yanî tiştê li wê derê li vir e jî û di gelek xala de em bêhtir pêşketî ne jî me gavine baştir dane di wî alî de yanî. Belê. Xebat em werin ser xala diyariya te yanî yan jî xelata ku te wergirtiye em hinekî behsa wê bikin. Destpêkê ez piştî ku me li te pîroz kir em vê pirsê bikin. Ev yanî xelata ku te girtiye ji bona te tê çi wateyê wekî jinekî kurd û jinekî rojnamevan? Niha tim karê xwe dike yanî û em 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 mujtemaatne komînal in yanî em fêr nebûne kesek zêde em wilo kesa kesayetî zêde nadine pêş van. Tu fêr dibê tu karê xwe dikê û kesek spasiya te nekê jî ya kesek karê te nebînê jî ji te re normal tê. Her ev wilo fêr bûne. Deh sal ez kar dikim yanî giha astena wek em gotî te sekinî, memostiyan, zehmet bû û zehmet e jî yanî em berî ez vî karî bikim piştî min vî karî kir ez nema eynî kes im. Yanî gelek birînê wê û êşê wê nake bi me re mane em em jê normal dernakevin. Ê wextê got tê wate xaleke xelateke weke vê nake dibêjin dibê em Ser asta cîhanî te dibînim. Ev nake pir motivasyonê dê min. Yanî dê dê wateya ku ku çîrokê tu çê dikê manayê nake deng ve tê. Manayê tê nedîtin. Hinek dixwênin cihekî li qurçikekê dinyayê de kesek dibîne û dixwêne ew ew ket vala vala naçe ya jî tu ne bi tenê. Yanî eynî bo wê watê tê. Jê zêdetir ez bi rastî ji ji xelata Kortskork zêdetir kêfxweş bûm wexê ku ragihandina vê derê dest pê kir ew qasî Yanî derfet daye min weke radyoya we weke hemû hevalê diyê ku min re axivîn û me yanî mesahe dane min ez biaxivim ez kê me ya min çi kar kiriye ev nake pir kêfamanî ev nake pir. Yanî ew ew te dît piştgirtina hevdu weke rojnameger êşa hevdu derxistin. Ez gelekî bi wê nakê xweş bûm. Zê zêdetir jî diho Daîra Elaqatê Xariciyê ê Karûbarê Derva wanakê jî yanî got ew karê te dikê ew berdewamiya karê diplomasî ye xwe gelek wanakê jî weke dir'ek weke diyariyek dane min û kêfa xwe anîn xwe ev ne hemû ê min got jî min got ez neçûm London ji ber Covid heye lê Tiştê herî kêfa me nê ez li Qamişlo li bajarê xwe ez ez werme dîtin. Ez ji riya hevalê xwe yî rojnameger ê ê lokalî li vê dirê kar dikin ez werme dîtin. Ev nayekê hê zêdetir kêfa min tê nê ku ew xelat kiriye. Lê tiştê balkêş di wê xelatê de jî yanî ji xwe em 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 ne pesnê xwe bidin bes jinê Kurda her yekemîn di gelek tişta de bûn ser asta cîhanî. Leyla Mustafa jî ji xwe nimûnayê nakê bû beriya demekê ew xelata Umda yekemîn wergirtibû. Ê min jî çi balkêş e di vê caîzam de ne tenê ji ber ez jin im, ji ber ev xelat beriya 5 sala ve hatiye weşandin, hatiye lidarxistin. Her car jî mêra standiye ji ber ev karê pêksertî ya jî karê alîkar bê bi rojnamegerê derve re ew her mêra standibû. Fa cara yekemîn e ku di dîroka wanakê de jinek distênê. Fa ekîd gelek ji min re muhim e û xweş e ez ez navê Rojava, navê Kurdistan, navê Kurda û jinê Kurda ez ez bi wê asta bilind karibim diriya xwe re ez ez bikênime wê astê yanî wacibeke ji xwe ev nakê ne weke gotî tu mineta me ser kesî nîne û bes xweş e ku ku em yanî hatime hilbijardin ne jina yekemîn ne kesekî dî te du rê vedikê jina re û ez gelek kêfxweş im vêna. Em jî gelek kêfxweş bûn ji bona te rastî xebat cihê gelekî kêfxweşî ye wekî ku tu kêfxweşî kêfxweşiya mezin Ji hemî jina re taybet jî rojnamevanên jin ku jinekî rojnamevan Kurd ji Rojavayê Kurdistanê ev xelat wergirtiye. Pîroz bibe carekî din gelek spasiya te dikin ji bona tevlîbûna te ji bernameya me re û ku te dema xwe ji me re veqetand. Gelek spas, gelek memnûn im serkeftin ji bîkarê we û ez gelek serbilind im kesê weke we kara de ne ev cebhê xelfî ne em dibêjin kes wa nake nabîne bes ez gelekî kêfxweş bûm bernama we û serkeftin ji bîkarê we. Spas. Gelek spas dikim Xebat Abbas.